Behra bajarê Amedê nîne lêbelê Fîlîka bi navekê din keştiya abin avê re diçe heye. Li devera gundê Kaniya Zêr û girê Şewatê a ser bi bajarê Amedê de bendavekê bi navê Cemê Musyan di sala 2012 de çêdibe. Ev bendav heft gundan ji hev du cuda dike û durdixîne. Di navbera gund, nahiye û xaniyan de çûna hatin êdin zehmet dibe. Li ser vê yekê axayê gund û muxtarê gund çareyekî dibînin û fîlîkayekî dikirin. Lêbelê ji dewletê daxwaza pirekî jî dikin. Me alîkarî xwast dewlet Swîsrî me goz me ra pir çêkin. Hatin mizekirin got mesrefa wî gelek e ku pirî em nikarin çêkin. Me serî şaradariyê xist, şaradarî jî bersivkî neda me. Îja em bêjin pirekî wek deriyê Sêmalka seyar li ser vê bendavê çê bibe, heft heşt heb gund em ji vê tengasiyê xelas dibin. Pirekî çêbe, em jî kî destê xwe bavê jeme em jî yardim bikin, em bi hev re bikin. Ji me tenê hinkî zor e, yani em tenê bînin eqosa çêkin hinkî zor e, feqet em çaresizin. Eger dewlet wê ya xwe başqa qurum destê xwe bavê jeme, em ê jî yardim bikin, em ê bi hev re înşallah çêkin. Gundiyên ku diçin ser erdê xwe, zêwiyên xwe an jî ên diçin gel merivên xwe divê li keştiya ku ji bajarê İzmîrê hatiye sendin swar bibin. Lewra ava bendavê gund û malan ji hev du cuda kiriye û ji hev du durxistiye. Keştiya gundiyan zarokên gundî da ajon. Heman demî de gundiyan jî bêpere dibin û tînin. Lê gundî ji bo seyareyên xwe jî pirekê daxwaz dikin bête çêkirin. Di em dixwazin ki di navbera malê me de baraj çêbû. Vê baraja ku çêbû ulaşıma me em qisitlî bûn. Di bilgê de jî pirê tiştan e hinkî îsanê ku ji hev acizin jî dahil em naxwazin di hinkî gundara jî derbas bibin. Durbuna di navbera gunda di asayiyê de 100 mîtroye. Lêbelê ji ber vê bendavê ev mesafe dibe 30 kilometre. Lêbelê gundiyên heft gunda ji xwe re çareyekê dîtine. Bi vê keştiyê ê bin avê çûna hatina xwe dikin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.